Çiyayê Qerejdaxê di nêvbera bajarên Ruha û Amedê de ye. Bilindahiya wê 1957 metre e. Ew çiyayekê vulkaniyê pehn e. Ji çiyayekî bêhtir dişibe platoyekê. Li serê çiyayê navenda şemitandinê ya Qerejdaxê heye û berfê lê kir û şon de gelek kes berê xwe didine vê derê. Ev der bi ser navçeya Sêrek û Ruhayê 150 kîlometr ji Ruhayê dûr e. Elî yek ji gundiyên Qerejdaxê ye. Ew ji bo ku xwe bişemitîne her roj tê navenda şemitandina Qerejdaxê. Li vê derê em ji bo kêfa xwe tên vê derê. Em wa tên li vira de elim in, em elimîn em başî elimîn in. Êk ji dûr de tê wek me nizanin qaymîş bin. Ez geleka baştir im, gelek jî hevalê min fena min qiyafet lê jî hevalê min ane, ew jî ji gundan e. Ê profesyonel xwe li vira qaymîş dikin giş gundê der doran e. Elî gelek ji şemitandinê hez dike. Ew tevlî şelwalê xwe di warê şemitandinê de gelekî serkeftî ye. Elî gelek xweş xwe dişemitîne. Şelwarê wî ba digire û lê ba jî nikare bêza wî kêm bike. Ev pîsta dirêjaya wê 700 metr bêguman têra wî nake. Ew weke gundiyekî alîkariya bajariyan dike da ku hîn bibin şemitandinê. Yek bixwazin alîkariyê bixwaze malî dikin em dielimînin jî. Du sê cara ve dielimin, carkî ve jî naelimin, li ser xwe disekine ma carkî ve naelimin. Gere berberê çawa li ser nigê xwe disekine, patina ve jî bûya wî bisekinin, li wî wî bira lê bişixl bûya wî bisekinin. Pirrê ketina wan ji netewitiya wan e, yanê xwe eciz dikin ew dikin ditirsînin bûya wî dikevin. Elî ne tenê li Qerejdaxê, li bajarên rojavayê Tirkiyê jî diçe xwe dişemitîne. Va taximê xwe min li Uludağê girtin. Ez carin carna diderim Uludağê jî. Uludağ pîstê wî mezin e, teleferîkê wî pir baş e. Hewa re derim ra erdê re kaş dibin. Ê ginigê wan dişkê, piyê wan taximî jî dikevin dişkên. Ew telîkane hani li wê derê tişkî wa tune ye. Pîstê wan mezin e, 7-8 kîlometre ye. Ji te re bêm teleferîkê wan di hewa re derê. Pir ferqî di ortê de ye. Ev der gelekî qelebalix e. Rabîe xwendevaneke zanîngehê ye û ew jî ji bo betlaneyê hatiye ji bo ku xwe bişemitîne. Ez 21 salî me. Li gel xwişka xwe, mêrê wê û xwarzayên xwe em hatin ji Amedê. Ev çend sal bû li Amedê berf nedibarî. Me jî gelek bêrî kiribû lû me hatin vê derê. Min xwest xwe bişemitînim lê ya rast ez hinekî tirsiyam lingê xwe bişkênim. Kêfa me gelekî jê re hatiye. Hin zarok jî di şemitrandinê de serkeftine lê tu kes weke Delîl nîne. Delîl jî weke bavê xwe Elî bi şelwal û hema bêje bi qasî bavê xwe serkeftî bû. Merînê gelekî xwe açinoko bispêre û bispêre dawiyê îzanekê bi teleferîkê vedigire ew pir bi ber ew ê sora disekine sora li bin niga dikeve û dikevin. Delîl weke kurekê 11 salî gelekê serketiye di vî warî de. Ew gelek hez dike ku xwe bişewitîne, lê berpirsiyartiyên xwe yên malê jî ji bîr nake. Ji bo Delîl şewitandin kêfeke bêhempa ye. Ew gelek zarok hene di temenê Delîl de, lê ew encax dikarin bi qezaxan xwe bişemitînin. Ev wan gelekî kelecanî û kêfxweş dike. Ji wan hin gelekî jîr û serkeftî ye. Hin jî ji wê dikevin. Hin kes zarokên xwe li ser naylonan li pey xwe dixişînin. Ji bo zarokên biçûktir tiştek dikare bibe cihê razînê. Hin mezin jî bi zarokên xwe re bi teyştê dişemitin, lê xweya ye ew qasî bi ser nakevin. Navenda şemitandina Qerejdaxê weke seyrangeheke bo bajariyan. Hin kes bi şûna şemitandinê xwe didin ber agirê germ û li benda kela çiyayê dimînin. Li ser menxalê nan germ dikin û girtik û sincoqan diqijin. Lê Kurd li her derê Kurd e. Li ser berfr û qeşayê be jî seyrana xwe heta bi govendê temam nekin dilê wan nakeve cih. Dengê def û zirnayê mîna şanamozan wan ji dûr de li xwe dicivîne. Dî û bav, keçên ciwan û xurtên delal dikevin milên hevdu û govendê mezin dikin. Li serê Qerejdaxê piştî şemitandinê lingan li erdê dixin û çokan dişkînin. Roja wan ê zivistanî. bi kêf û coş û sade ve dawî dibe.